Di bin her kevirekî de li paş her dîwarekî Kobanê bûyerek û çîrokek heye. Wê re bûn ji binî de ye, li tax û gundan. Bi vê rewşê jiyan gelekî zehmet e. Dîmen bersiva her pirsekê didin. Kolan nayê naskirin ji ber pirbûna û wêranbûna avahiyên sîvîl. Em li vî bajarî digerine teqrîben ez bûm meheke li vê derê mo. Tu di kîja şareyê re darî ji cinazan ji bînê genî merî nikanê bimeşê. Bajar tev dayî li erdê. Ku de darî rê girtîne. Ne rê heye ne av heye ne kerebe heye tiştek li vî bajarî nemayê. Vaya bi dehsala dixwaze ku va bajara çê bibê. Gelek avahiyên rêveberiya herêmê hebûn lê ew hatine teqandin. Çargoşeya hewlekarî kevir li ser kêvir nemaye wek rêveberiya esayîşê, maliyê û nifûsê. Her wiha jî dibistan ji wêranbûnê bêpar nemane. Li gor jimarên di dest me de ê niha 80% ji bajarê Kobanê hatî wêran kirine. Ew wêrana wêranên 100% de hetanî wêranên em bên hinekî çêbûye di avahiyan de. Lê binesaziya Kobanê tevahî hatî roxandine ji ber ku berê jî di rengê di aloziyê de bû. Di demê rejîmê de jî di aloziyê de bû. Piştre jî dorpêça DAIŞ'ê di salan û vir de de. Gelek avahî dihatin naskirin wek entîk ku ew şahidiya dîroka Kobanê dikirin. Temenê avakirina wan nêzîkî 100 salî bû, wek avahiya Serê û qonaxa Bozanbegê. Ew jî hatibûn wêrankirin. Gelek pêşniyar hene di derbarê nûavakirina Kobanê de, lê rengê nûavakirina Kobanê wê bimîne ne li gor wa pêşniyaran tenê, lê wê li gor biryara giştî ya xelkê Kobanê tevahî. Ew jî wê di riya encûmena zagonsaz, riya encûmena rêvebir ya kantona Kobanê. Binesaziya Kobanê wêran bûn qismetê wê bû ku şebeka avê û elektrîkê û serfi sihî ji bin de hatiye wêrankirin û dibe ev şebeka ji nûh ve were çêkirin. Girîng e em bêjin ku pêla wêranbûnê digihe 80% di hundirê Kobanê de. Ti xemxurî bi bajarê Kobanê tune bû ji aliyê rejîma Be'es ve bêhtirî 40 salî. Lê ew tiştê hatî wêrankirin di encama şerekî ku çar heyvan berdewam kir, ne bi hêsaniye di hundirê 10 sala de were avakirin. Welat Bekir, Orient News ji çargoşeya hewlekarî li bajarê Kobanê.